Dem baş xwendekarên hêja ez mamoste Şêx Muhammed bore me branşê civaknasî amadeyî dido. Wana me îro li ser guherînên civaka Kurdistanî ne. Çi guherînên ku di civaka Kurdistanê de çêbûye. Kurdistan an jî Mezopotamya ji aliyê mirovnasî û şînwarnasiyê ve weke dergûşa mirovahiyê tê pênasekirin. Kurdistan dergûşa mirovahiyê tê pênasekirin. Li gorî kê mirovnas û şînwarnas ku di dîroka kevin dikar dikin, lêkolînên xwe dikin vê navî lê dikin. Di dîrokê de civaka Kurd weke yek ji civakên Aryen ên herî kevin tên naskirin. Her wiha Mezopotamya jor bûye yek ji erdêngariya ku malovanî ji şoreşa serdema kevirî ya nû re kiriye. Civaka Kurd, civaka Kurdan bûye yek ji wan civakên herî pêş ên ku ev şoreş bi pêş xistine. Kurdan di serdema koletiyê de li derdora dewletên mezin ên koledar cih girtibûn. Weke hêzeke alîkar ji van dewletan re ji van dewleta re di avabûn, pêşketin û belavbûna pergalê de bi bandor bûn. Ji bo dewletên derdora xwe dikirin ama ji bo xwe nedikirin. Ji ber ku di navbera dewletên girîng yên koledar de cih digirtin, her dem dibûn çi dibûn qada dagirkerî û talaniyê. Kurdistan di vê serdemê de ji aliyê dewletmendiyên binerd, lawirvanî, çandinî ve dewlemend bûn. Pir dewlemend. Ev dewlemendî bûye sedem ku Kurdistan bibe qada şer. Li ser xaka Kurdistanê her tim şer çê bibe. Her wiha ji ber zor û tundiya ji derve dihat li ser Kurdistanê nehiştibû ku çêbûna ramyarî ya Kurdan bi pêş bikeve. Bi piranî çêbûnên ramyarî yên ku xwe dispêrin Federasyona Êlî hatine avakirin. Ramyariya ku gelê Kurd heta roja îro berdewam dike, ramyariya Êlî ye. Bi destxistina berjewendiyên Êlî bûye sedem ku ev federasyon zêde bihêz nebin û zû têk biçin. Di vê serdemê de bûna êlan a li gundan zêde dibe. Kurd li gundan bicih bibûn, teşeyeke jiyana civakî ya bi awayê koçerî zêdetir hatiye bi destxistin. Bi axê ve hatin girêdan. Destpêkê li gundan xwe bicih dikin, wekum ku beşek ji zimanê Aryen, beşek ji Aryen xwedî roleke pir mezin di avakirina şoreşa nolotîkê de ya çandiniyê de roleke pir mezin Kurda pêk rabûye. Bi axê ve girêdan çêdibe, dema kotên gunda girêdana axê çêdibe. Bi wê girêdana axê bûne gundî. Bi wê girêdana axê dibin çi? Dibin gundî. Lê belê êlên koçer yên ku her tem lîcîkî bûn, hebûna xwe di asteke girîng de parastine. Di vê serdemê de di nava civaka Kurd de li hemberî rewşeta çanda Êlî ya wekhevîxwaz û azadîxwaz di gundiyên bê erd de koletî kûrtir bûye. Gundiyên hin kesên ku yan jî ev hinek di nava gund jiyan dikin lê erdê wan tune gotê de kar bikin, koletî zêdetir bûye. Hem serokê Êlê çi dike? Her ku çûye bûye axe. Êl heye, me got êlê Kurdan xwe di gunda de bicih dikin. Serokê Êlê heye, her ku pêv diçe, serokê wê êlê dibiçe, dibe axa. Çima bandorên civakên derdorê lê tê kirin, hişmendî guhertina nava civakên derdorê jî çê dibe, di nava civaka xwe jî pêk tîne.
Hem di nava saziya agatiye de hem jî di nava birêveberina êlê de bandora hezir û jiyana feodalî zêde dibe. Tevlîhevî di nava civakê çê dibe. Serokatiya êlê û agatiya gund rewşeke hevpar qezenc kirine. Di sed sala hevdan de erdêngariya Kurdan cara yekem di navbera Împaratoriya Osmanî û Sefewiyan de hatiye parvekirin bi hevpeyvîna Qesra Şêrîn sala 1639 de Qesra Şêrîn Kurdistan dibe du parça parçak dibin destê Osmaniyan de parçak bin destê Sefewiyan de û di vê dekê de Kurd neçarin xwe du beşa bibînin. Beşên civakî ên ku ji êl û hoz qut bûne ji derveyî van teşeyan li gundan an jî li bajaran bicih bûne. Ev teşeya nû weke pêvajoya gelbûnê tê binavkirin. Di civaka Kurd de ji vê beşa civakî re Kurmanj tê gotin. Evên ku ji derveyî van tişta mane. Di tevahiya serdema navîn de civaka Kurdan bi awayekî xweser jiyan kiriye. Ji aliyê ramyarî ve dema derfet dîtine begîtî ava kirine. Piştî ku ramyariya xwe bi pêş dixin, axa derbas dikin, beg tên ava kirin. Serdestên Kurdan jî têkilî di navbera civaka Kurd û dewletên navendî de çêkirine. Ji ber vê yekê, Împaratoriya Osmaniyan û Împaratoriya Sefewiyan jî li hember serdestên Kurdan bêdeng nemane, bêdeng mane û ew di berjewendiyên xwe de bi kar anîne. Ew serdestên Kurdan di berjewendiyên xwe de bi kar anîne. Ev beg gava got 10 gund, 20 gund, 30 gund bin destî wî debin û berjewendiyên xwe yan jî têkiliyên wî bi Sefewiya ya bi Osmaniya re hebe. Ew Sefewî Osmanî çi dikin wî ji bo berjewendiyên xwe bi kar tîne. Di dema kapitalizmê de û bi taybet sala 19 de civaka Kurd rastî guherîneke bîngehîn hatiye. Di peymana Sykes-Picot di peymana Sykes-Picot ya ku sala 1916 çêbûye Sykes-Picot û gotbêjin ew civaka Kurd rastî vê guherîneke bingehîn têde çêkir ku Kurdistan di navbera çar dewletan de hatiye parçekirin û parçeyek di nava Azerbaycan û Ermenistanê jî maye. Ew her tim Azerbaycan û Ermînyayê di nava şer û pevçûnan de ye û nakokiyan yên kî destladariya xwe dayîne ser vê parçeyê Kurdistana sor jêr dibêjin. Civakên li erdêngariya Rojhilata Navîn a ku Kurdistan di navenda wê de ye, di navenda wê de cih digire ji sed sala 19 û pê de di nava qeyraneke Kurd de jiyan dikin. Ya ku çavkaniya wê nûjentiya kapîtalîst e. Dewletên Rojhilata Navîn statuya xwe ya hegemonîk a ji 5000 salî zêdetir di nava pergala şarisaniya navendî de bi destê şarisaniya navendî ya Ewropayî dê xwe wenda bikin. Bi vî awayî ji serê sed sala bîstan yani ji serê sed sala bîstan ve ketin rewşa civakên mêtînker. Civakên dewletên Rojhilata Navîn yên di vê dekê de ne xwexistin rewşa civakên mêtînker. Her tişt ji destê wan hatî dexistin. Lê li hemberî êrişên Ewropiyan dema ku tengav bûne çûne ser bek û şêxên Kurdan di 100 salê bîstan de hewl dane xweseriya civaka Kurdan ji holê rakin.
li ser vê yekê Çînên serdest ên Kurdan dest bi raperînan kiriniye. Pêvajoya raperînan di sed sala bîstan de dest pê bûye û bi raperîna Dêrsimê bi dawî bûye. Herî dawî ewa Komara Mehabatê. Tevî ku raperîn li ser kevneşopiya berxwedanê pêk hatibûn û di vî warî de erînî bûn lê ji ber ku bê amadekarî bûn û xwe nedispartin hemû çêbûnên civakî têk diçûn. Vê encamê di nava tevahiya Kurdan de çi hizrek yan jî têgehek yan jî hişmendiyek pir xirab ji aliyê civakî ve çêkiribû. Ku raperîn li hemberî dewletan nabe û heke bibe jî nagê jî tu encamê. Yan jî encamê binkeftî bin bikeve. Şerê di navbera İran û Iraqê de yên ku rû didabû bombeyên kîmyayî li ser 5,000 Kurtên li Helepçayê hatibûn barankirin. Dewleta Tirk piştî avabûna xwe bi demekê Kurd û şûn ve çitki weke rejîma teror û tevkujiyê desthilatdariya xwe ya li ser Kurdistanê disepîne. Gelê Kurd li hemberî hegemoniya Tirk, Ereb, Pers serî natewînin. Heta roja îro jî em dibînin çawa gelê Kurd berxwe dide û gelek hêzên leşkerî ji xwe re ava dike. Di encama tekoşînê de guhartin û veguhartinên pir girîng û mezin di nava civaka Kurdan de çêbûne. Hemû komên civakî bawerî û olî nêzî hev bûne. Hêza parastina gel jî di nava wê de tê avakirin. Pêşketinên herî mezin ji aliyê ji nêv ve hatine jiyankirin. Jina ku şoreşa serdema kevirî ya nû afran dibû di serdema şaristaniyê de hatibû xistin dîsa rabûye serpiyan û ya girîngtir jî bûye hêza pêşeng a şoreşa civakî. Îro bi taybetî li Bakur û Rojavayê Sûriyê ji aliyê sazîbûnê ve hema bêje di heman qadê çandî de sazîbûneke pir ku xwe bi çêbûna civakî xwedî dike û asta civakê ya çandî bihêztir dike bi pêş ketiye. Civaka Kurd di Rojavayê Kurdistanê de şoreşa Rojava di 19 Tîrmeha 2012 de dest pê kir. Ev şoreş li ser hêla sêyemîn hêla parastina gelan meşiyaye. Ne hêla xirabkirina welat, ne hêla dagirkerî, ne hêla desthilatdarî, hêla parastina gel. Ev jî ji bo gelê Kurd derfetek dîrokî ye. Ji ber ku di vê şoreşê de Kurd gihaştine asta ku azadiya xwe bi dest bixin. Ew bi xwe xebrê ve bibin. Ji ber vê sedemê hemû dewletên serwer yên hegûmen bi awayekî hovane li dijî vê şoreşê derdkevin. Ev êrişên dijmirovî tu carî nayên pejrandin ji ber ku çi gelê Kurd xwedî maf e. û mafê tu hêzê tune ye ku li hemberî vê yekê derkeve. Hemû cîhan dizane ku gelê Kurd heta niha dev ji mafê xwe bernedaye û bernade. Heta niha li hemberî tu hêzan serî netawandiye û berxwedaneke bê hempa her tim nîşan dide. Berxwedana gelê Kurd di avakirina saziyan û berxwedana Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk de hat xuyakirin. Pêre bi demêre her tiştên civakî tên avakirin, tên guhertin, tên bipêşxistin. Şoreşa ku îro li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye rewşeke dîrokî ye û ji bo gelê Kurd tiştekî pir hêja ye. Gelê Kurd bi xwe birêve dibe û bi civakên din re di nava yek netew netewa demokrat de tiştekî nû sentezeke nû ji civakan ava dike. Civaka xwe parça parça nake, na jêbêtir avabûna welatê xwe dike. Gelê Kurd me got bi xwe xwe birêve dibe lê li hemberî Kurdan hêzên
şerxwaz yên her tim şer dixwazin ketin tevgerê û şer û pevçûnên xwe her tim dagirkeriyê li ser welatên ku Kurd lê jiyan dikin. Ev hêzên dagirker naxwazin tu carî Kurd bibin xwedîmav û azad bijîn. Lê gelê Kurd li hemberî wan her tim radibe ser piya û yani nasekin li vê derê. Ev jî tê dîtin û li ber çavan diyar e. Li Rojavayê Kurdistanê gelê Kurd bi alîkarî û yekbûna hemû neteweyan li hemberî van hêzên ê şerxwaz yên ku naxwazin Kurd bibin xwedîmav û azad bijîn li ber xwe dide. Gelek pergal û rêxistinên hegemonîk û destlatdar yên ku di roja me ya îro de heyî di sed sala bîstan de çi dixwazin? Naxwazin ku hizra netewa demokrat hemû netew, hemû gel di nava hev de bijîn û her kes rêzgirtinê ji yên din bigire, her kes bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi hizrê xwe hev re jiyan bikin. Naxwazin ev tişt di nava civaka wan de bi pêş bikeve ji ber ku ev hêzir metirsiyê li ser berjewendiyên wan çê dike. Ji ber vê yekê her gav û her dem li dijî şoreşa gelan derdkevin û didin xuya kirin ku ew xwediyê doza Kurdan. Lê kiryarên wan ên rojane moralê gel dişkîne û her roj gel di nava metirsiyê de dihêlin ku jiyan bikin. Gelê Kurd êdî ji ber ku rastî û şaştiyê ji hev baş derdixe û dinirxîne ev angaş nema bandorê lê dikin. Ev îddiayê ku li ser wan dixwazin bisepînin nema êdî bandorê li gelê Kurd dikin. Pêwîstiya gelan çi ye? Pêwîstiya gelan azadî ye, ne dewlet û destlatdarî ye. Waneya me li vê de kêfdayî bû em ê pirsê nirxandinê bi hev re çareser bikin. Pirsa yekem, dewleta Tirk bi çi awayî destlatdariya xwe ya li ser Kurdistanê sepandibû, yanî tespît kirbû. Bi awayê rejîma teror û tevkujiyê destlatdariya xwe ser Kurdistanê sepandibû. Pirsa di dwa di encama tekoşîna hêza parastina gel de guhertin û veguhertinên ku çêbûne diyar bike. Di encama vê tekoşînê guhertin û veguhertinên pir girîng û mezin di nava civaka Kurda de çêbûn. Hemû komên civakî bawerî olî nêzî hev bûne. Hêza parastina gel hatiye avakirin. Pêşketinên herî mezin ji aliyê Jinêve hatine jiyankirin. Mînakê wê jî pirin, hûn dikarin bêtir lêkolînê xwe bikin û bibînin. Pirsa sisiya civaka Kurd di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de diyar bike. Berxwedana gelê Kurd di avakirina sazî û berxwedana Hesedê de hat xuyakirin. Şoreşa ku îro li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye, rewşeke dîrokî ye û ji bo gelê Kurd tiştekî pir hêja ye. Pirsa çara Kurdistan an jî Mezopotamya ji aliyê mirovnasî û şînwernasiyê ve weke çi tê pênasa kirin, me got weke dergûşa mirovahiyê tê pênasa kirin. Waneya me li vê de kêfdayî bû, bimîn kêf û xweşî heta waneyeke nû.